Sala nû ji aliyê gelvetê pîrozkirin Meclîsa Malbatên Şehîdan li bajarê Qamişloyê bi boneya sala nû diyarî li zarokên şehîdan belavkirin. Îro jî di roja duyemîn de diyarî li zarokên şehîdan ên Qamişlo, Efrîn, Şehba û Serêkaniyê tên belavkirin. Her wekî li bajarê Hesekê li qada aştiyê bi şahiyekê pîrozkirin û şêniyên Kobanê jî dibin berfê de sala nû pêşwazî kirin. Şehit namirin, şehit namirin. كنت بنا دور بزرگی ہے شو کون لا تعتني فيها تبعت الهدية